بگشتی لسر هەڵبژارتنên داهاتیên تورکیا guhartina rêra û arasteyan û her wiha mijara girtina HDP ji hêjayê Mesûd Ozer parêzer dipirsim. Hêjayê Mesûd gelek bi xêratiya Kurdistan 24 ji me zêdetir dizanî bû çi evrûkê HDP beşdarî bergeriya devkî nebû. Di esl û esasê da dizanin tiştekî naguhere yan jî armanceke din li pişt e? Yani rastî ev sêçar hêvî dawî gelek cara parêzerê me yê HDP daxwazname dane Anayasa Mahkemesi gotin bila piştî çardehê Gulanê ev dozberî dîtin. Ji ber ku bi rastî nikarin pêşa xwe bibin. Wextî ku pêşa xwe jî nebînin gelekî ji bo milatê Kurd ji bo çepê Tirkan bi rastî jî gelek hilbijartinê gelek muhîm e ji ber wê yekê wekî ku bertek nîşan bidin. Madem ev sêçar cara em bêjin hal û mesele ev e, madem hûn nakin, em dixwazin ji bo madem öyle nexwe em jî nayên, em jî parastina xwe nakin. Wekî ku bertek nîşan bidin. Baş ew rapora hatiye pêşkêşkirin ji bo bi sporan şarazan derheqê van meseleyên yasayiyên nehatine cêbecêkirin ji bo girtina HDP. Hûn çavar dikin heta kengî bersiv bihête wergirtin. An ku girtina HDP de çend rojên din mumkin e bikêşe. Teqas pêşî helbijartina dibe? Yani her du ihtimal jî hene. Ez texmîn dikim yani îro 11 Nîsanê 2023 ihtimal heye belki hatta çardehê Gulanê ev çil rojê pêşiya me ihtimal heye weregirtin. İhtimalek mezin belê gor bîrû baweriya min piştî hilbijartina we bimîne. Ji ber ku dosya gelek klasörene gelekî dosyaka berfira he ji ber wê yekî piştî hilbijartina wê bibinin. Ev dûseyên henê têra girtina HDP dikin yani ji bo negirtinê ez bawerim HDP dest ji hemû rêbazan berdaye û êdî li ser partiya çapa kesek bejdar dibe. Çima HDP di vê demê da bi vê yekê razî ye? Çima pêngavendinên yasayî nîne pavêjin? Na yani ji ber ku hilbijartin pêşiya me mecburin biryarekî bidin. Yani tiştekî bikin. Ji ber ku bikevin hilbijartinan ser navê miletê Kurd, ser navê Alewiyan bikaribin gotinê wan meclisî bînin ziman ji ber wê yekê mecburin vê biryarê bistênin. Bînin bîra xwe yani raya giştiya hem Kurdistanê û Tirkiye û raya giştiya dinyayê jî bila vê tiştê bas dane bê. Ji sala 1990 heta îro ev sû 3 sal e 10 partiyên Kurda û pirsgirêkê Kurdan gobînin ziman hatine girtin. Ev partî jî piştî got hatine girtin. Serîl Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa'da ne her car jî Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa Türkiye ceza kiriye gotiye heve mafê va insana bin pê kiriye ev mafê got örgütlenme özgürlüğü jeret bêjin. Yani lefatinê werin bahev heve ev mafê wa bin pê kiriye. Ji ber wê yekê ez hêvî dikim dixwazim rica dikim yê got Tirkiye birêve din divê dev ji vî ehlakê berdin. Yani girtina partiya ne çareserê. Baş evrûkê Erdogan gotî ji vir û şûn da em ê girtina partiyan hinekê din giran û zehmettir bikin. Çima di vê demê de Erdogan vê dibêje? Bi re'ya te de tiştek ji arasteyan biguhere derheqê HDP? Na min ne bawer yani were guhertin. Ji ber ku ez vekirî bêjim yani derdê wa ra'ya Kurda ye. Yani wekê ku serî hin Kurda wilo şîlo bibe ji ber ku belkî bêjim binêrine ve Erdogan ji hal û mesele vê dibêje. Lê divê em baş bizanibin. Yani wextê ku îrada wî tune be, riza wî tune be Heftê Hezîranê 2022 ev mehkeme vebû, iddianame derheqê girtina partiyan ya HDP de vebû. Eger got îrade tune be, ihtimalek mezin wê ev pêvajî wê dest pê nekiribe. Tamam. Hêjayê Mesûd, meseleya li cihê nûnerên HDP li ser sindûqên dengdanê dadgehê biryar da nûnerên MHP li cihê wan danin. Ev biryar heta çiqa siyasayî û destûrî û derfeta sextekariyan zêde nake? Yani heve nûçê de ji anî ziman hilbijartinên dawî de herî zêde kîjan partî rayîstandin bi 5 nûnerê wê cih dikire. Yani ser sandoqa cihê xwe dikire. Lê ji ber ku derheqa HDP de ev dawe doz dawam dike HDP nikarî bikeve daxil bibe hilbijartinan. Ji ber wê yekê alternatîf Yeşil Sol Partî partiya çep û kesk wê bi wê partî bikevîne ji ber yani mecburman yani halê ev tiş yani ne gavek tane dibî mihovê bifikirî gelek tişt ser heftên ji heftê Hezîranê 2015 heta îro 7 salê dawî bi rastî ser Kurda ser HDP gelek astengî zêde çêbûn.
girtina Birêz Demirtaş Figen Yüksek'te Nûnerê em bêjin HDP tevde ji wî wextê heta îro heta ji bîstê Gulanê 2016 heta îro ev 70 salê dawî yani gav bi gav hêdî ev pêvajo heta îro hat. Êjay Mesûd dibêjin kesên serbixwe dikarin daxwaznameyan pêşkêş bikin ji bo ku çavderiya sindûqên dengdanê bikin ev kesên henê dikarin awayek ji awayan ser bi HDP jî vebin dikarin bi awayek ji awayan ser bi hevpeymaniyên diyên ku di nava Partiya Çapa kesek da cih digirin ser wan vebin bi re'ya te evana dê bihêne qebûl kirin îmkan tê daye? Yani ew hinekî zehmet e bi rastî yani Tirkî dibêjin ya siyasî partiler bengeha demokrasiye yani em bêjin lingê demokrasî ew qas qayme ew qas mühim e siyasî partî wextê got hemî bi hev re gavê xwe bavêjin partîkî hemî bi hev re gav bavêjin cuda ye kes şexsê xwe bi serê xwe tiştekî bikin ev cuda ye ji ber wê bandora wê ne weke partiyên baş e dibêjin Erdogan ji bo qazançkirina van helbijartinan ya ji destê wî tê derheqê Kurda be Elewiya be Çerkezan be dê bike bi re'ya te yanî civaka demokratîk welatên Rojava dê rê bidin ku Erdogan bi serê xwe her tiştî bike bo vê armancê û destvala rawestin? Yani min nebawere em bînin bîra xwe dîsa Sê Ocağê 2013 heta 20 Temmuzê 2015 yani 2 sal û nîva pêvajoya çareseriyê Tirkiye pêvajokek birêve çû. Fırsata gelek mazlum bû ji ber ku hem hukukê Kurda û hem hek hukuk Elewiyan va tişta bikin 6 sal beriya niha ji xwe fırsat hebû. Lê mixabin wî wextî ew fırsat kar nanên. Ji ber wê yekê min nebawere varoje yani her çiqas ev got hebe ev gotin hebe ji lê ji bo me tiştek ne yani min nebawere baweriyan tune mix. Nexwe tu ji çi bawerî helbijartinên dehatî mumkin e rêra û arasteyan hevkêşan biguherin li Tirkiye bi rastî jî bibine helbijartinên guhertina siberûj û dahatûyê Tirkiye. 14 Gulanê 2023 ji wî Tirkiye ji wî komara Tirkiye bi rastî roja gelek girîn ki ez xwe gelekî mühim bînin. Ji ber ku berên 100 sala wextê ku Cumhuriyet ava bûyî komar ava bûyî wî wextî di milat ji bîr kirin yani di Kurd ji bîr kirin û bizanebûn kirin tabii Kurd û Elewî hesap nekirin. Lê em bînin bîra xwe yani piştî gelek dinyayê de gelek guhertin çêbûn. Teknoloji gelekî pêş ket, dinya gelekî mezin bû, wekî din Konseya Avrupa, Yekîtiya Avrupa gelek tiştên baş qawmin. Ji ber wê çendê yê gunha Tirkiye birêve dibin, 100 saleka nû sala diduwa dest pê dike ji bo komarê divê va her du pirsgirêkî gelekî mühim divê va çareser bikin da ku hem di welatê xwe de hem di herêma xwe de hem jî dinyayê de bibe lîstikvanekî gelekî jêhatî kêrhatî. Tu dibêjî li ser wê gotinê gava dibêjin eger ev cara Erdogan nehê guhertin kewate tiştekî asayî nîne. Bi rastî jî waye? Asayî nabe? Gelekî zehmet e yani divê guhertin çêbê divê ji bo hilbijartinan em hêvî dikin guhertinek çêbê da ku ew mirovên nû werin tiştekî nû biceribînin. Aya Erdogan divê guhertinê qebûl bike gelo? Ya piştî got hilbijartin çêbê bînin bîra xwe dîsa yani 105 salê dawî ji Osmaniyan û Tirkiye avakirina Tirkiyeyê bi rastî Tirkiye welatekî her çiqas pirsgirêk problem hebe ji lê belê welatekî xurt e welatekî demokrat e. Ew tiştên wiha dikin ku opozisyon pirsiya serokkomariyê qazanc bike û piraniya parleman. Yani tenê mirovek tenê nebese lê belê eger got hemî bi hev re werin guhertin yani alîkî serokkomar were guhertin alî dijî meclîs were guhertin û eger got her du ji aynî partiya bin ihtimalek mezin wê zêdetir bikaribin kar bikin guhertinan çêkin. Axir sedemên ku vê guhertinê çêtken ji aliyê opozisyonê çi ne? Çi ne wal xelkî bikin ku biryara guhertinê bidin? Yani Türkiye'de bi rastî ev 6 salê dawî gelek pirsgirêk hene. Ez gelek carê min gotiye dîsa bêjim yani AK Parti û yê avakarê AK Partiye serê ewil de 10-12 salê ewil gelek xizmetê baş vî welatê de kirin. Ez xwe behsa weke hukuknasekê em nikarim heqê wan bixwim gelek xizmetê başê bûn. Lê pişt re piştî heftê Hezîranê 2015 şûn de 6 salê dawî gelek tiştên xeter gelek tiştê xelet jî çêbûn.
ji ber wê çendê em ricat em hêvî dikin divê ev guhertin çêbin da ku mirovê nû werin û guhertinê nû çêbin ji ber ku em pêşe mirovên nû yên tu jê behez dikeyî dibêjin heman mirovên yên ku anaya sadana ye destûra bingehîna Tirkiye dane û Tirkiye bi yek millet yek ziman yek ala heta roja îro jî hatiye li ser heman rêç ku rêbazê ne evana dikarin guhertinekê çêken gelo yani karin çekin gelekî rehat e yani wextê got divê em baş bizanibin yani yê got vî welatî birê ve bibin dünyayê bifikirin gelo dünyayê çi dixewimê û welatê me de çi dixewimê ev e 1876 heta îro 5 anayasa zagonên bingehî çêbûne heta niha her wextî ev pirsgirêka Kurda pirsgirêka Elewiya hazir e heye divê ensanê nû werin hilbijartin guhertinan çêkin ji ber ku em carek di behsa tiştan nekin yani pirsên zêdetir hebûn hêjayê Mesut Ozer lê mixabin ji ber kurtasiya demê tu her hevî hêjayê parêzer Mesut Ozer gelek spas şevbaş